Rewşa Zirganê bi rastî rewşek pir zehmet derbas bû, di xeta agir de di xeta şer de munazame tune li cem e. Rast e wed'ê me meîşî pir zehmet derbas bin. Wed'ê Qeyser jî daxil ser me de zehmetiya gelkî li ser me çêbû. Rixmê vî hewî jî milet jiyana xwe dike. Çi xwast wed'ê meîşî zehmet bi ser me jî em jiyana xwe dikin. Lê bes ema ku munazame alîkar bi me re wê jiyana me bêtir xweş derbas bibe. Munazame nehatin cem me heyan ha. Tu munazame derbas bi cem me nabin. Hem alîkariya Rojava alîkariyê me dike ew jî lê tişkî hin dike. Gorî derfet dest tişkî hin kêm alî me dike. Em dixwazin alîkarê hinkî din jî me bikin wê jiyana me bêtir derbas bibe, xweş bibe li Zergan de wek di xeta şer de yanî. Xwedê sê çar noa hene ewana ê îcbarî ne ê xwînê ne ewana ez digerim jî tune ne. Ana va cem Casim dibê tune. Em derin cîgî di dibê tune. Ji xwe tune peyda nabin yanî. Gerek munezeme, gerek îdara zatî ji vê alemê re hebek derman biemnînin ke ev de derûrî derman jê re yanî bi îtîbar em ketine teqrîben xeta cebhe zirgan. Ka em ban dikin kes tune. Va em jî ji wer dibêjin hûn jî ji wan re bêjin ka bê Xwedê çawa dike. Ma em çi bikin yanî wekî dizê de tiştek bi sêvem nayê û saeta we xweş. Bi rastî gundê girêdayî navçeya Zirgan nêzîkî 50 gundî ana girêdayî me ne û miletê wê jî di destpêka van ehdasa de gelek jê derketin bes ana giş vegeriyan li malê xwe. Û hejmarê milet baş heye li vê dekê. Bi rastî me xwe giyand gelek munezematê di bin îdara zatî de, di bin siya îdara zatî de me xwe giyand wan lê gelek ji wan jî bersiv nedan ji ber xeta cebhê ye gelek ji wan nikarin bên vê dekê. Xwe wek em dibînin karin bimeşînin bên vê dekê karê xwe bimeşînin bes lê ew nayên. Bangaziya me û munezeme werin li meîşa milet minerin, werin li halê milet minerin. Misaedakê ji bo wan bikin.